Gelek kes hene li koçberiyê xwe ava kirin, karîbûn bi ser bikevin. Her wiha karîbûn gelek tiştê baş bikin û jiyana xwe biguherin. Gelo ev kes çawa bi ser ketin û bi çi rengî? Di çi qonaxên rê derbas bûn û çi kelem li pêşiya wan hebûn û çawa derbas kirin? Em ê hewl bidin ku di her xelekekê de serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî nas bikin. Ji vê yekê em di her xelekekê de koçberekî bikin mêvanê xwe û serpêhatiya wî ji nêzîk ve bizanin. Dem baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM wan bi xêr hatinin bi xelekek nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Wan aniha li me guhdar dikin ser pêla 103.5 Ji bajarê Qamişlo û bi şêweyek zindî tê weşandin ser rûpela Facebook Bûyer Erebî. Li dûv pêvajoya koçberan em qet nawestin, ji ber ku ew li kur bin, serê gelê xwe yê Rojava bilind dikin. Rêz û hirmetê me ji hemû koçberan re heye. Lê koçberê serkeftî Bêtir bala me wek rakhandin dikişîne, ji ber ku ew dikeve rojeva navdarî û afirêneriyê de. Mêvanê me yê îro birêz Rodî Resûl e. Ji bo em ji nîzve mêvanê xwe nas bikin em ê li vê perçeya vîdeo guhdar û temaşe bikin û vedigerin xeleka xwe berdewam dikin. Silav û rêz, ez Rodî Mihemed Emîn Resûl, ez xelkê bajarê Qamişlo me. Li Qamişlo dayik bûme, derçûyê zanka aborî me li bajarê Helebê min xelas kir. Sala 2011 de û ji 2011 de ez hatime Herêma Kurdistanê. Niha ez rêveberê piştî şerîka View Enterprise ku karê bazirganiya navdewletî dikitin navbera Hewlêr Herêma Kurdistanê jî û Rojavayê Kurdistanê û hemû welatên cîhanî. Çend projeyekî me hene li Rojhilata Naverast. Di demeke gelek nêzîk em ê bêne ser erdê. Her wiha jî em dixwazin hemû miletê me jê sûdmend bin û careke dî jî ez serkeftinê li we dixwazim. Spas. Dema te xweş be birêz Rodî tu bi xêr hatiye bernameya me. Dem baş Selam Xan, silav û rêz ji te re û ji bînerê radyoya Bûyer FM û temaşevanê rûpela Facebookê û hêvîdar im şeveke xweş bi hevdû re pêk bîn. Spas birêz Rodî. Destpêkê em dixwazin hûn li ser jiyana xwe dema tu li Sûrî ji me re biaxive, qonaxên herî giring di jiyana we de çi bûn? Destpêkê navê min Rodî Resûl e. Ez ji xelkê bajarê Qamişlo me, li Qamişlo dayik bûme. Belê. Her wiha jî min xwendina xwe ya ya seretayî û serekî hemû min li Qamişlo xilas kir. Paşingî ez çûme Helebê, min ez derçûyê Zanka Helebê me di warê Kolîca Aborî de. Her wiha jî Di salê xweş min li Helebê borandin ew jî serkeftî bû di warê xwendinê de. Û yek ji wa tiştên giring heke min tiştek bi dest hîna jî bo min gelek giring bû. Û her wiha jî ez sala 2011 de ez berê xwe da Herêma Kurdistanê. Belê. Berê ku em herin Herêma Kurdistanê tu kar te nekirî li Qamişlo piştî zanîngehê? Me li karê Qamişlo piştî zanîngehê her kes dizanê ev şerê li welatê me çêbû, ev nakokiyên evê asayîşê çêbû. Bi rastî gelek bendewara wê ser helîkar hebû. Yek ji wan jî min maweyî deh hîva ez li min ez li bengê bûm. Belê. Bes tiştê tiştê rûdan yanî rastî nehişt ez tê de berdewam bûm. Piştî wê min jî ez neçar bûm berê xwe da Herêma Kurdistanê. Belê. Sedemê sereke çi bûn ku hişt hûn ji welat koçber bibin? Rastî yanî kes mirov nîne hej welatê xwe neke yan dûrî welatê xwe bikeve. Bes bêguman wextê derfet gelek kêm bin her kes dixwaze tişteke baş ji xwe re bike û ji pêşeroja xwe re jî biketin. Ji ji kesayetiya xwe re jî biketin û ji welatê xwe re jî biketin. Welatê me biçek nakokiyê em bêjin emnî çêbûn, şoreş dest pê kir. Yek ji wan em jî biçek naçar bûn ku me berê xwe da Herêma Kurdistanê û me li wê dê dest bi kar kir. Belê. Dema te berê xwe da Herêma Kurdistanê zehmetiyên destpêkê hatin pêşiya te çi bûn? Yan tu çi hewceyê çi cûreyên alîkariyê bûn birêz Rodî di wê demê de? Bi rastî wextê tu ji welatekî çê welatekî dîtir ne yanî ne bêjim te ew komelatiya dewrûberê te bêtin. Bêguman wextê tu çê zehmetbûn gelek hene di aliyê ziravê de, aliyê ziman de, di aliyê adat û teqalîdê wî wê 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 mujtemeyê ku her kes diçê wê de. Bêguman heger tu çûyî çê Me vê civatekî civakekê vê rêzbendiyê ji civakê re bigirê û ji adatê bigirê. Nafikên serekî çek zehmetbûna ziman bû û derfeta kar yanî gelek zeîf bû çimkû tu ji welatekî berê welatekî hişte tu nûyê û kes rêveber bijin yan rêber li pêşiya te nevêtin gelekî zehmet e û yek ji wan sereka ziman. Û kesî alîkariya te kir yan tu bi tena xwe bû? Xwedê ez bi tena xwe bûm. Serê ewilê ez bi tena xwe bûm. Min kes alîkarî min nebû. Ez jî hatim Hewlêrê, berê xwe da Hewlêrê. Ez jî li dû gotî li kar digeram. Û bi heman şêwe jî yanî ez teqrîbê heyvek heta du heyva ez betal bûm. Ez çûme çi dezgehek ba yan yan kompaniyek ba zehmet bû tê hebû çiku kêşey zimanê wî welatî yan bêjin wê navçeyê hebû. Belê. Hetanî tu hînî civaka başûr bû belê. Belê yanî tu bi xwe zanî ziravê soranî cuda ye ji kurmancî. Heta tu têkelî wê civatê vê civakê nebîtin tu fêrî ew ziman nabî. Fe ez bi tenê bûm rastî heta min ez hatime ser karekî de ez maweyî şeş heyva min karekî baş kir min li paşan ez çûme kompanya Samsung ez karim min wesayî. Ez dixwazim bizanibim karê te yê pêşîn çi bû te te bi çi dest pê kir li Başûrê Kurdistanê? Piştî ziman belê. Min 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 kaşêr dest pê kir li supermarketekên navûdeng bû li Hewlêrê min li wê rê dest pê kir çiku ez derçûyê aborî bûm ka gotî ok em qebûl dikin ku ti kesekî wekî te were rexme kar bike. Paşingî jî ez wê dê rastî ez gelek ez fêr bûm di warê ziman de, di warê têkeliyê de, di warê nasbûna mirova, nasbûna xelkek dihat biyanî hebûn, hawlatî hebûn yanî cora cor bû ez karim bêjim. Fe li wê dê destpêka fêrbûna ziman li wir dest pê kir yanî piştî şeş heyfa ez dibêjim min ziman baş baş zimanê soranî min baş diaxift û heta niha jî ez dişêm zimanê soranî nivîsandin û xwendin û heta iştixalî jî ez gelekî baş dikim. Belê birêz Rodî te bi karekî çûk te dest pê kir. Ez dixwazim tu li ser xebatên xwe yên balkêş û serkeftî tu biaxivi, tu çawa gihand vê asta serkeftinê? Rastî serkeftin yanî em dibêjin zehmet e bes tiştek mustehîl nîne di dinyayê de. Wextê tu ser tu hindek armanca ji pêşa ji xwe re deynê û li ser bişuxlê bêguman tê gihê wê armanca xwe eger îro bê yan sibe bê yan piştî 10 sala bê tê bigihê armanca xwe. Ez dibêjim êgo bê bê piçek tehemul hebê, bê piçek zanebûn tê de hebê, bê te heta wext jî bê rêkxê tu çawa tu dest pê bê yanî zîrekbûn jî di vir de xuyayîn dike. No îro ez ez 8 saet ez kar dikim. Tayîb min 8 saet min çi kiriye? Yanî min wextê xwe çawa borand? Min çi serxist? Min çi xwend? Min îro çi dinyayê derketiye? Gelek ev tiştê dihanê gelek bendewara yê ser serkeftinê heye û ev tişt min re gelek giran bû. Belê. Belê birêz Rodî ez dixwazim bizanim te çi kar kiriye heta yên tu gihand vê asta serkeftinê. Van salê ku tu li Başûrê Kurdistan bû te çi kar kiriye? Piştî tu bû li te ku karê supermarketê pişt re te çi kir? Rastî piştî wê min cihek hebû min hevalekî min got hindek yanî ji bo kar eger tu bixwazî tu li wê rê tu bişuxilî dikarê tê CVya xwe bibê ji we re. Min jî ez çûm min CVya xwe teqdîm kir gelek bi dilê wan bû ez çûm ez karim bêjim kompaniya Samsung bû. Min li wê rê dest pê kir bi yanî ez karim bêjim bi erebî dibêjin mendûb mebîat yan dikarim bêjim çê firoştinê bû bes pileke gelek biçûk bû. Tê bîram jî ez bêjim min meaşê ewil stand ez bêjim 400 dolar bû bes ew 400 dolar bi min gelek girin bû. Ji bo ez armanca min ne ew ew perê ku serê heyvê ez bistênim ne armanca min tiştekî meztir bû ku ez xwe Di wê kompaniyê de ez xwe mezin kim, ez xwe li wê dê çê bikim. Di hemû warî de ez xwe pêş xim. Ev tiştî bendara gelek hebû. Bi rastî jî ew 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 kompaniya ku min ez li wir jî mam gelek min re harîkar bûn. Gelek min re yanî ez karim destxweşiya wa jî bikim çi ku wa jî texsîr nekir di aliyê min de. Di wî astî de ez Pileke biçûk min dest pê kir, piştî du heyva ez yanî promotion ji min re hat. Gotin tu karê meselen werê pileke master. Pila master jî ez hinkî beşê tîmê gerok bûm ser astê Herêma Kurdistanê. Paş hingî şeş heyva dîsa gotin karê te gelek baş e. Nûke em ê tixne rêveber. Ji wê de ez bûme rêveberê beşê beşê tîcarî yan beşê bazirganî di kompaniyê de û min li wê de dest pê kir yanî serkeftin serkeftin dû serkeftin heta ez gihama vî astê. Belê gelekî baş birêz Rodî. Li rex Rovdî Resûl çi cewaz hebû hetanî gihand vê serkeftinê û bû rêveberê Kompaniyek navdar wek Fionter Brice. Çi cem te hebû hetanî tu bû rêveberê vê kompaniyê? Rastî Ji nav hemû kesên ku te re kar dikirin. Rast e. Xewn derna tu wextê tu xewneke te hebê yan tu armanceke te hebê û tu bizanibê tu çawa ser kar dikê yan tu çawa pê de biçê. Ez dibêjim ev tişt gelek muhîm e ku tu Tu netirseyî, ev yek ji wan e. Gelek xelkê me hene, ez rastî dibêjim, tirs heye. Yanî yek ji wan e, ez karim kêşeyê ku ez behsê dikim. Gelek kes hene dibêjin okey ez bila 400 dolarê heyva bê, ne ne astekî meztir bê çiku tirs heye. Yanî ez vê tiştê ne bi xelkê re me çiku Tu 400 dolarê hek bi cihekî mirtah bê taban tiştek nîne zehmet bûn tê de. Yanî kesê bêje wela tişt bi asanî tên nayên. Hemû tişt bi zehmet bin. Fa ew tişta hanî go min dixwest tişta ku ew xewna min ser kar dikir rastî hişta hişta hê meztir e û hişta hê ez negihama wê xewnê ku ez xizmeta miletê xwe jî bikim. Û ez xizmeta welatê xwe jî bikim. Fe ev tişt ev xewnê hanê min baş ser kar kir. Min bi rengekî ez karim bêjim profesyonel min kar kir, rengekî akademî. Min gelek dixwend tiştê dinyayê belav dibûn ke di warê teknolojiya warê aborî de ez gelek bi wan ve diçûm. Min gelek konferans ez hazir bûm. Ez gelek korsata jî hazir bûm di gelek welata de û Ew wextê ku pasporta Sûrî ku çek yanî play gelek nizim bû, serkeftina min mifte bû ji min re ku ez herim çi welatê di dinyayê de. Belê. Tu behsa konferansan gelek bûyî tu hazir bûye. Ez dixwazim tu ser van konferansan tu ji me re biaxivi, tu bi çi beşdarî wan konferansan bûn û li kijan welatan bûn? Rastî ez gelek konferans hazir bûm. Yek ji wa konferansî ku ji me re gelek giring bû û ji me re yanî dinyake dî danî pêşiya min konferansa mobalê ya navdewletî ku li Barcelona çêbû sala 2017. Belê. Ez dikarim bêjim kompaniyê dinyayê ê cîhanê hemû hatibûn li wir civî bûn. Min gelek kompaniyê nas kirin wir, min gelek xelk nas kirin. Ew jî sala 2017 bû li Barcelona welatê Spanya. Belê. Konferansa duduyê ew jî gelek ji me re giring bû ya ya kesên bazirgan bû. Bazirgan li welatê Elmanya li Hanover navbera Herêma Kurdistanê û Elmanya bû. Ez wê jî min beşdar kir ke ez Kurdê Rojava bi tenê nav 200 kesî de ez tenê Kurdê Rojava bûm. Û li sala 2018 jî ez çûme Bruksel beşdarî konferansek kir. Û konferanseke dî jî hebû 2018 di warê parastina zanyarî de ya tiştên elektronî. Ew jî li Îspanya bû. Min ew jî beşdarî kir. Û li tiştê ji xêrî konferansan min gelek kors jî kirin yan dikarim bêjin dewrat ew jî tişteke dîtir bû. Belê. Serkeftin ji bo te û ji bo karê te birêz Rodî. Gelek spas. Ji bo kîjan welatan hûn berhemên xwe dişînin? Berhemên kompaniya we. Rastî rastî kompaniya me karê bazirgana navdewletî dikitin li ser astê Rojhilata Naverast bi taybet û cîhanê bi giştî. Em bo Çînê em ewe dikin bo Sîn, bo Dubey em me heye berhem hene. Niha jî Rojava jî di nav ev planê me de ne ser bi her du salê tên û her wiha jî Ewropa ye ziyadtir û yanî tiştê tiştê heyî ev ne. Belê. Tu dibêjî tu kesê tu bi tena xwe bû Kurdê Rojava lê karmendên ku bi te re di kompaniyê de kar dikin ew kî ne? Kesên Rojava nin yan kesê Başûrê Kurdistanê ne? Kesê re kar dikin rastî Kurdistanî hene, xelkê Hewlêr in, xelkê Duhok in, xelkê Silêmanî ne, xelkê baş xelkê em bêjin Rojava jî hene me, xelkê Bakur me hene, her wiha jî xelkê Rojhilat me re hene, kesên biyanî me re hene. Yanî cora cora bes weke em bêjin kurdewarî ye. Gelekî baş. Birêz Rodî mê navberekê kurt bistîn û mê vegerin pirsê xwe. Gelek baş. Careke din hûn bi xêr hatin guhdar û temaşevanên Bûyer FM ve xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî. Mêvanê xeleka me birêz Rodî Resûl. ji Başûrê Kurdistanê me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye birêz Rodî. Zor spas tu jî bi xêr hatî, spasê we. Spas. Birêz Rodî ji bo demên bê li ser heme astên karê te çi proje, kompanî, xebatên te hene? Rastî ez karim bêjim berî di heftiya jî wextê me peywendî bi hevdu re jî kir belkî wekî bîner û guhdar jî ev jî nas bikin. Hingî ez li welatê Holanda bûm. Girêbestekî mezin me girê da digel kompanyeke Ewropî yeke Holandiye bi taybet. Gelek projeyên mezin hene. Xwedî hezkirtin va her du sala em ê cî bi cî bikin. Yek ji wan li Herêma Kurdistanê li Başûr û her wiha jî li Rojava dê tiştekî mezin ê me hebe. Wê çi kar be? Got bêtir ji me re bide xuyanîkirin. Gelek karê niha piçek ser û gotî em pêş dixin yan em tiştê sereke em niha dixwazin dest bikin. Yek ji wan e ku em çawa petrola petrola xwe em firoşine welatê derve bi taybet dewletên Singapur û Çîn û derê wisa. Belê. Her wiha jî derfetên kar em ê çêbikin ji xelkê me re. Em dikarin wa fêr kin wa meselan rahînan bikin li welatê ji derve jî ev ev jî hebe tiştên serekî. Û projeyê dîtir jî di astê kiştokalê de yan zîraetê de ew jî me yê tiştek hebe, projeyek me hebe. Du proje hene ji bo ser astê Em dikarin bêjin fabrîqeyên memel em ê wa jî em ê çêbikin û yek ji wan a dê li Rojavayê Kurdistanê bê. Gelek tiştê hene tiştê em dibêjin tiştê bazirganî bê ew jî dê li Rojavayê dê çêbibe. Ew jî karekî mezin e astê li Rojhilata Navrast. Belê, ez dixwazim dîsa tu dubare bike ser karê ku tu bîne Rojavayê Kurdistanê wê tiştek nû hebe wê çawa be? Rastî ez dixwazim surprise bê yanî ez karim ser neştexlim çiku xelkê me rastî mistehlin tiştê xweş yanî piştî vî şerî û piştî ev tiştên çûbên li welat maweyê ev 7-8 sal e. Ez dixwazim tiştekî ji we re pêşkêş bikim ku tiştekî nû bêtin, tiştekî ew jî ku jiyan xwe pê bikin xelkê me rastî yanî me divê tiştê xweş em bo pê bikin. Ev tiştê em bikin rastî dê dê di projê tene ê memela em ê di memela vekin. Derfetê kar bê gunê hebin. Hindek kompanî ecnebî em ê wa jî derbas bikin, derbasî axa Rojava bikin. Ew jî dê bi şêweyekî fermî dê li wê dê kar bikin. Ve em dixwazin em tiştê xwe gotî di rojê înşallah ê ku werin em wa bêjin baştir e. Belê. Wek ku tu dibêjî tu naxwast tu qala tu behsa van projeya bikil ê Rojavayê Kurdistanê. Te got bela surprise be. Belê serkeftin. Belê serkeftin ji bo te û ji bo karê te birêz Rodî. Ez niha dixwazim bizanibin xelatên ku te heta aniha tu wergirtine. Te çi xelat wergirtine? Min rastî xelat min gelek wergirtine bes ê ez karim behsa yê giring bikim. Hebû xelata îbda jê dibêjin bi erebî sala 2016 min stand li wextê ez Samsung bûm min bîrok hebûn. Min min proje teqdîm kirin ew bîrok keftin bi sala min birwaname stand. Di wî warî de birwanan gidî jî min stand xelata ya herî bo min giring bû û rastî dilê min xweş bû ku min pila pila yekemîn anî ser asta Rojhilata Naverast li kompaniya Samsung di warê akademî de. Bo min gelek giring bû û rastî ez gelek xweş bûm min ev jî pê girt li Koreya Başûr. Tu ê yekem bû ku Kurdek Rojava vê xelatê werdibe distîne? Kurdek Rojava vê xelatê werbide ser distîne ser Rojhilata Naverast û gelek Facebookê heta kompaniyê jî behsê kir û gelek. Çend rûpelên em bêjin ê navça û tiştê wisa ewa jî behsê kir. Ya dîtir ya dîtir herî tarî min wekû rêveber ji bo pêşxistina kar min stand ji kompaniya Philip Morris ku ya got cigara difiroşê. Min gelek ez karek ji wan re kir gelek profesyonel bû ka di sala 2018 de min ew xelat jî wergirt û ew jî ber dilê min gelek xweş bû. Belê gelekî baş birêz Rodî. Tu wek bazirganekî serkeftî çi şîreta li koçberan diki bi taybet yê ku projeyên wan hene xwedî proje ne? Şîretê te? Şîretê min rastî her kesek ku hate nav yanî hate nav ticaret yan bazirganê bê tirs rexwî nebe ev e yek û di du bizanê çawa ser proje xwe kar bikî. Planekê ji xwe re deynê. Bizan bê ew wextê ku serê planê dênê çend e û tişta dîtir bê yanî dinya hemû pêş keftiye. Bê tu bizan bê dinya çawa pêş dikeve. Tu mutabaa exbara dikê, mutabaa teknolojiya dikê, tu mutabaa tiştê aborî dikê. Ev tişt hemû giring in rastî. Ve ya min ya herî çîk no ez dibêjim her kes netirsin. Armancê xwe li pêşiya xwe dinin hûn ê bi ser kevin. Belê. Em gihan dawiya wextê xwe birêz Rodî, peyama we çi ye û gotina we ya dawî? Peyama min rastî ez destxweşiyê li we dikim ke derfet we da me ev şev û ez gelek kêfxweş bûm ku me guftûgo kir bi hevdû re. Peyama min ji xelkê me re ji hemû we re û bi taybet Xelkê Rojava înşallah hemû her kes serkeftî bê, her kes projeyeke wî hebêtin, her kes bîrokeke wî bêtin, her kes çî hebîtin em ê piştevaniya wan tişta bigirin û ez bêjim tiştê xwe yanî qebûl nekin bi tiştê biçûk daymen dawa tiştê mezin kin yanî we çiqas we bîrokê yan xewnê mezin hebin her nedû. Ya talî jî tiştê em bêjin tiştê ku razî nebin hûn ê serkeftinê bibînin ku heta 100 salî jî bê hûn ê hûn ê serkevin. Belê gelek spas birêz Rodî ku îro tu bû mêvanê me. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas ji we re jî û ez spasiya we dikim û spasiya Karmenda jî dikim û spasiya derêkevin û her serkeftin ji we re. Spas birêz Rodî. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe em bi hêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya her kesê ku li me guhdar kir û li me temaşe kir. Spasiya mêvanê xwe dikim birêz Rodî Resûl ku ji Herêma Kurdistanê bi me re bû. Spasiya hevalê xwe dikim Arîno Palo û Avan Cuma. Ez barawim Selam Ezîz heya demek din çarşemek din bimînin kêf û xweşî. Li çi welat be û li ku deverê cîhanê be, mirov dikare serkeftin bi dest bixe. Lê tiştê ku her timî tê xwestin, hezkirin, îrade û xebat.